Lo ya elwe lo, lo serî solê nêzîk bîye, lo coro şixul tene bîye. Lo ka jî zîngûr û lêxim em şixul xwe sekin. Belkî cak min şixul hebin. Lê kafê. Alo. Zîngû tu çû e? Alep bingu. Arindim. Rind e. Xwedê rim bike. Do te kê ji min re şixul gî serkê. Şixul? Tamam me cerî bofkê mirîşka heye. Me canê mirîşko? Wala pungê min û tikê ber çêlçûko meşê bielmînim. Ber çêlçûko meşê bielmînim? Gelo zîng û qurban çavê te bûm û ez jî bi xwe nizo bimeşim. Hîneke ber çêlçûko meşê bielmînim. Te ji min re şixulek din serkê. Tamam qurban şixulek din heye. Çi ye? Te her ber sedî meydankê, te ber çêlkê mosîyo Ovceniyê bielmînê. Ovceniyê ber çêlkê mosîyo û ovceniyê bielmînê. Lê bifesim ez kîs xwe herim ez çûkim lê. Lo çû bûye? Lo tî bi xwe çêleke çû dike bifesê? No birê min me hev jî ne ecwin. Dikê min re şixulek din serkê. Lo coke te neket û pûngû te hev jî ne ecwin. Ca min şixulek din heye te hev jî ne ecwin cok di telefîn min meke tamam. No no ez qurban xêle mebe vê şixulî jî min re we bibe ez cok din ji te rê noxim. Vê şixulî heke te re cure kesekî nekiriye. Tê herê ber devî xwe bî me tê teyrî to ket û ro bî tê gêndi bay bay tê. Te ev şixulî jî ne ecwin cok di telefîn meke tamam ne te lozim ne te min lozim. Ê hi qurban çavê te bim te şixulî pok ji min re dît. Lo zîngû lo te heyo. Lo Xwedê pêxember ji te razî be. Teyrî do ket ro bî egê gundê boy boy kim. Lo qîzkî di tê do lo ezê gundê boy boy kim. Lo qîzik boy boy ji we ro. Teyrî do ket ro bî ezê li wey boy boy kim.